Merhaba Roni. Merhaba Sarıya. Roni, tu çavayı? Spas Sarıya, ez başım. Tu çavayı? Eji başım Roni. Spas. Roni, ev kiye licemte? Ev, hevala min, nudeme. Em, hevalen. Sarıya, ev kiye licemte? Ev, hevale min, adare. Em, hevalen. Em, hevalen. Ev, hevalen. Em, hevalen. Ev, hevalen. Em, hevalen. Em, kefhoşun. Em, xemginin. Em, kefhoşun. Em, xemginin. Em, xemginin. Ev, kefhoşun. Ez xemginim. Ez kefxweşim. Ew xemgine. Ez xemginim. Ew kefxweşe. Em kefxweşin. Tu xemgini. Ez xemginim. Hûn kêfxweşin. Em xemginin. Tu kêfxweşî. Ez kêfxweşim. Hûn xemginin. Em kefxweşin. Em xemginin. Em westiyane. Em enerjikin. Em westiyane. Ew enerjikin. Em enerjikin. Ew westiyane. Navê te Sarıya ye, navê wê nûdeme. Navê te Ronî ye, navê wê nûdeme. Navê min nûdeme, navê wan Ronî û Sarıya ye. Em hevalin. Ew hevalin. Ez enerjikim. Ez westiyayime. Ez kefxweşim. Ez xemginim. Ez enerjikim. Ez westiyayime. Ez kefxweşim. Ez xemginim. Sarıya ew kiye li cemte ye. Sarıya ew kiye li cemte ye. Ev hevalimine, ev
ev hevale mine Roni ev kiye li cemteye Roni ev kiye hey li cemteye Ev hevala mine ev hevala mine Ez hevale sarya me Du hevale saryayi Ez hevala roni me Du hevala roni Hevala ronim Em hevalim Hun hevalim Ez kef khoşim Ez khemginim Em kef khoşim Ev khemginim Em kef khoşim Ev khemginim Ev kef khoşim Ev kef khoşim Ev Hem gir